Şehadet di rastiya xwe de bersiva herî mezin ya jiyanê ye. Şehîd ew in yên ku cesaret û hezkirina welat di dilê mirovan de afirandin. Pêwîst e em hêza şehîd, berxwedana şehîd û bîranînên wî di hundirê kesayeta xwe de jiyan bikin. Ji ber ku bîranînên şehîd bîranînên serkeftinê ye. Guhdarên hêja û delal, guhdarên Dirbêsiyê FM, niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka îro jî li ser jiyana şehîd Harûn Dirbêsiyê ye. Nasnameya şehîd wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e, navê tevgerî Harûn Dirbêsiyê, nav û paşnav Siyamend, navê dayikê Emîna, navê bav Seîd, Cih û dîroka ji dayikbûnê Tilkermê sala 1991 an, dîroka tevdîbûnê 2012, cih û dîroka şehadetê Rojavayê Serêkaniyê li Rawiyê di 28 ê Gulana 2004 an. Guhdarên hêja û delal ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Harûn û kesayeta wî, Me berê xwe da malbata wî. Navê me Emîna ye, Qîza Berces. Ez ja Şehîd Harûn im. Navê li malê Siyamed bû. Piştî sê xwehî wî piştî sê xweha bû. Ê mezin ew bû. Wele li malê jî hereketî baş bû. Wilo bi hêrs bû yanî zarokên pênc hebin. Wî pênc keçik bûn sê law bû. Xwedî hereketa wî malê baş bû. Zaroktiya wî jî baş bû. Ne diçû malê kesî ne kes danî cem xwe. Yanî kesek jê aciz nebû. Hema gund gişî bi Xwedê bi serî wî sûn dixwar. Wî digot ya bed baş ber ker û çiya xalo xaltî kir. Û wedeyê wî malkî jî hevdî te'ban bû. Çim piştî bavî çû rehmetê ji medreseyê derket sefê hefta bû. Çû weled ji xwe re cem elimekî şixulî. Mehkê wela belkî salekê jî li wir şixulî sibahê jî dist wereqe te. Ew dist wereqe jî tanî dida çav. Ê cana peya diçû, cana ji xwe re biweste li ser rê va diçû. Vegerê dereng dihat û li çavê min riyayî bû. Got ka Siyamed li ku ma? Û Xwedê ev û îja dûra goya dê got Xwedê vê dekê kar tune ye û nik davêm sar nik ma ka zê li vir çi bikim? Kar kaxetê min çêk derim Libnanê. Çû Libnanê jî dişixulî û li wê dekê jî got yanî emrî ne mezin bû jî wilo ji ewil ji kêfa wî ji hevala dihat. Û hetanî navê zarokê min jî giş min li hevala dikir. Navê wî jî bi xwe min li hevalê Siyamet dikir. Û carê bû wextê eskeriya ê goya dê ez ê herim eskeriya xwe bikim, xwe jê xelas bikim. Nav gund bi xwedî hema diçû mala xalê xwe, xaltîka xwe û metka xwe û mala kalkê xwe bû neçû nav gund neçû cem kesî. Lê yek di dewlo hevalî hebûn diçû cem wan were ti carî jê û netanî malê. Ê piştî ji Libnanê hat, erê me got çû eskeriya xwe jî çû eskeriyê. Her ji 20 riya dihat malê. Digot rihê min neyê malê, kar nekin, rê nexweşin. Wilo me dî rokê hat malê min got ka rihê min tu bi çi hat? Tu çilo hat? Got ya dê got wela got ez bi hevala re hatim û got îro çend riyê me ez dêrikê me û min soz dayik ez ê tevwe bibim. Û Xwedê hat vê dekê her carê diçû me Ferex Şêfiyê û dihat û carekê çû wilo nedihat rabû me ji birî wî şand min got her be bera Siyamed bê malê. Ê Siyamed carekê da çû wê de got got bê li Dirbêsiyê navenda Dirbêsiyê. Me ew şand wir. Go li vir. Me şand wir, dokê got na wele got çû te dî giş çûbûn hevalî ha ê bir. Got wele Siyamed çû serê kehniyê got î gotî ez venagerim. Û venager û ca nedihat malê. Nedihat malê rûya dihat mal jî rûnenişt. Telefon wilo li ber guhî bû. Digot karê me heye, karê hevala heye. Em ne vala ne. Welle Xutanî şehîd ket, Rawiyê şehîd ketibû. Ev metkayî çûbû Amûdê. Got keçê got şer bû û got îro ev eshaf ne sekinî û got hingî birîndar dikişandin Qamişlê. Ez tirsiyam. Ez tirsiyam û min got Xwedê xwe min jî min berê xwe da mala Valî Mihemed. Min got zarokên wan jî tevlê ne. Ez û xwe xwe bi rê li hev qelibî. Min got Nûra wellahî dibêjim birîndar pir in û şehîd hene ka werî zarokê me jî di nav de ne. Got xwedî me jî tiştek ser wan nebihîstî. Em wilo ez wê hatin mala malek ji gundê me xwe jinikê çûbû rehmetê em hatin wê de wan jî qal kir. Em ha ber esirkî. Te dît bala min de yî. Keçe zaroka golo got seyarê hevala hatin min xwe ker kir. Min dî goya dê gova seyarê hevala hatin. Ez rabûm ser xwe. Min diştara hatin û badala jê daketin gelek hatin. Min got çi heyî got tiştek tune yî. Min got çilo tiştek tune yî. Siyamedê Rûkenê Kola ku ku Siyamed şehîd ketî. Ka me çû ew dî, em birin me ew dî. Ma min wê hesretê. Ser texdanî bûn. Wilo nava taniyek şîn dilefandibûn. Serî wî tenê ji der bû. Wecihî paqij bû. Tiştek lê tune bû. Destmalek Kes ku sor û zer dabû dor serî wî wilo te digot xew dê. Xwedî ev bû. Û digot rihê xwe di ber rihê hevala xim. Û digot ma ez nekim. Got ya dê got ma îro ez nerim û ê din nerê. Ma yê Kurdistan bi çi ava bibê? Ez ê herim. Got wa dilayê tey din ji xeynî min hene. Ku ê me ez li hey partiyê me. Û digot ruhê xwe ve ruhê hevala xwe. Û taliyê ruhê xwe xist berê. Got ya dê ez şehîd ketim. Got vera serê te ji ber min bilind be, bilîrî. Û şehadetayî serê me ji ber bilind e û axir oxir mirinê û hemdillah. Yanî bi namûs bû hetanî di nav hevala şehîd ket. Wala em şehadeta wî serbilind in erê keze bijî û di ber welatê xwe de û ji bo Serok Apo û elhamdulillah. Navê min Mihemed e. Ez birê Şehîd Harûn im. Navê wî Nîmalê Siyamed bû. Em pênc xwe hin û em sê bira ne. Wilo yanî kes di gund de di gund de bi xwe de Hevalî hebûn, sariyê xalê me bûn. Kes yanî kes ti carî wilo jê aciz nedibû. Erê wele. Û hevaltiya yî gelkî xweş bû di nav gund de. Yanî cîranê me, dostê me, merivê me her kes her kes jê xweş bû. Digot yanî digot Siyamed û Siyamed. Erê wele birê me nî mezin bû. Dewsa bavê me bû. Yanî her tiştê me Siyamed bû. Erê wele Siyamed ew çika xwe yanî wilo ew gerra xwe nî di nav gund wilo gelkî berdewam nekir çima ji ber îmkaniyatê malê. Yanî yanî pişkî emrî yanî ne ê şixul bû kar bike çû li dirbêsiyê kar dikir. Dirbêsiyê cihê tornowan bû kar kir. Li wê dekê kar dikir, her êvar dihat malê. Yanî ew alîkariya jî, ew alîkariya xwe nî distan jî dihat dixist destê camidê. Yanî xweş tê bîra min. Erê wela xweş tê bîra min û karê xwe nî malê miqate bû û li mala xwe miqate bûn, li me miqate bû, tim me şîret dikir. Riya rast dida ber me. Erê wele. Piştre ji dev vî karî bera da, got yadê ev kar yanî têr têra me nî mesrûfa malê nake, ez ê herim Libnan, ez ê Libnanê kar bikim. Piştre çû Libnanê, Libnanê kar kir, fetrak xweş ma. Kar kir û vegeriya. Diçû ez bên belkî di carkê dida diçû dihat. Diçû dihat. Karê xwe dikir, diçû dihat, yanî ew alîka ew perêk dida ser hev jî dida camê. Yanî mesrûf li me dikir. Erê wala. Piştî wê li li Bakur jî li milê Bakur jî kar dikir. Ev dikarî bêje ev cihê mamela rixama bû, cihê kevir makevira bû lê kar dikir. Erê wala li wê dekê jî kar dikir dihat. Hat emrî wî emrî bû ê eskeriyê, eskeriya a rejîmê. Piştre îca hat ji me re malê got, got yadê ez ê herim te dê eskeriya xwe bikim as wê çaxê eskeriya nîzam bû. Her kes diçû. Qaxit ma qaxitê xwe wan çêkirin Siyamed çû. Çû eskeriyê eskeriya xwe jî dewam dikir. Wê çaxê ez jî te dî yanî ma ne tam mezin bûm. Baş bû. Min da bala xwe min got Siyamed çûye eskeriyê û mesrûf jêr dibê. Mesrûf jêr dibê min got yadê ez jî min got ez jî wele ez ê herim Libnanê. Hevalê me hebûn, merivê me bûn li wê dekê kar dikirin, min got wele ez jî zê herim. Na wele te na rûniza çawa min got berê wele ez ê herim mesrûf ji me re dibê. Û ez çûm me kar dikir, me kar kir. Taban her fetrena em diçûn û dihatin yanî sê meha diman çar meha em dihatin me malbat ziyaret dikir. Piştî wê bi vî şeklî me dewam dikir. Eskeriya Siyamed nêzîk bû xelas bibe. Ev ehdasê Sûrî dest pê kirin. Hedasî Sûrî dest pê kirin. Carkê hat malê jî me hevdû dît. Me hevdû dî jî me got bes her tu dixwazî xelas wa her kes înşiqaq dibe her kes xwe dide alî tu jî bes her. Piştre dîsa çû. Got ez ê vê carê jî herim me got tamam. Ew car jî çû îcaze bû îcazak danî piştî ew jî qederê du meha bû sê meha bû îcazak danî hat. Yanî meşakil wê çaxê gelkî gelkî germ bûbû, bala me li ser bû, di em ser wî ditirsiyan, li Humus bû eskeriya wî. Hat me got ka wilo nema dibe her başûr. Erê wele ew çû me ew derxist başûr. Çû demak baş li başûr ma kar dikir. Erê wele. Kar dikir, mesref dişand, alîkarî bi malbatê re dikir. Ez li vir bûm. Piştî ew çû başûr tevgera hevala çêbû. Yanî tevgerek wilo dikarî bêjî ne pir ne pir zêde bû, hindik bû. Li wê dekê jî bû. Ez nema karîm biçema Libnanê jî ji ber ku min got Siyamed ez herim Libnanê ez birayî min mumkin e min jî bigirin ji bedêla wî. Ez neçûm. Dema ku xweş li Başûr ma piştî wê ez jî gihamê ez çûm Başûr. Em li Başûr man. Cara herî talî hat cem min erê wala. Got ez ê herim ez ê herim mal. Min got tamam wilo ez jêr nebûm asteng min riya wî negirt. Wala piştî wê te dî dema hat cem min got ez ê herim wê çaxê hevala yanî giştî Qamişlo Dirbêsiyê Amûd wan giştî bin destê hevala de bû. Rabûm got birayê min tê her oxir bi riya te vekirî bi. Ew di başûr di wê çaxê jî xwe têkiliyê wî bi hevalan hebû. Yanî ji piçûkaniya wî de yanî ji piçûkaniya wî de wilo dilxwaz bû, dilxwaziyê partiyê bû, tim telîfona wî meqte'ê hevala tê de bûn, stranê hevala. Yanî dema ku li malê radiket jî telîfona wî vêketî bû, li ber serî vêketî bû heya sibeyî. Carkê cam ba xwan ba dihatin vedimirandin. Erê wele. Hat cem min me got di wir de tifkiliyê hevala jî bi hev re hebûn. Çûbû Qendîlê jî gihabû hevala soz li wê dekê soz bi hevala re dabû gotibû ez ê tevlê bim. Hat derbas bû. Li milê Dêrikê wan demak xweş mabû li cem hevala nehatibû rastrê nehatibû malê. Li cem hevala mabû piştre hat malê. Hat malê wan ziyaret kiribû. Tevlî hevala bû. Tevlî hevala bû mexferek li gundekî Valvêdekê nêzîkî me yê li ber destpêka tevlî hevala bû wê çaxê yanî nih bû. Yanî ne destpêk bû yanî nih bû nih ava yanî nih heval yanî hereket nih destpêkê çê bûbû baş bûbû tevlî bû. Tevlî bû gundekî li vê dekê bû cerdibin gundê Xişêfiyê mexfera Xişêfiyê bû li vê dekê. Demak xweş ma, parastina sînor dikir. Destpêkê cil tune bûn, çek tune bûn, çekê men yê eskerî tune bûn. Ez jî wê çaxê ez jî piştre ji Başûr hatim. Min got ez jî nema karim, ez jî zê vegerim. Ew demak li li Bakur li Bakur kar dikir. Destpêkê xwişka min tevlê bû. Xwişka min tedî tevlê bû. Berî wî tevlê bû. Navê Barîn e. Wexta ku Barîn jî tevlê bû yanî pê kêfxweş bû. Te tevlî hêzên me nîn YPJ'ê bû. Yanî gelkî pê kêfxweş bû. Got partî partiya me ye û em ê kar bikin û ti mişkile tune oxir bi, riyayê vekirî bi. Yanî ti astengî dernexist. Erê wele. Piştre demak demak xweş li vê mexferê ma kar kir. Erê wele. Piştre şerê Serêkaniyê derket. Şerê Serêkaniyê derket, tevlî şerê Serêkaniyê bû. Di şerê Serêkaniyê jî rêzgar kirin. Yanî paqij bûbû, îcar ji dervî Serêkaniyê bû, Mebrûka bû, Til Hela bû, Til Boxa bû, ev Ezîziyê bû, digiha heya Mebrûka û gundê Rawiyê. Di wê navberê de piştî giçû demak baş jî ma me yanî nedihat malê. Yanî şeş meh, heft meh dihat malê. Dihat rokê di riya wilo me ziyaret dikir ya ew hevalnî dihatin. Ew hevalnî, hevalnî wî nî xort bûn, hevalnî jin bûn tev di dihatin. Ew şev jî ranediket. Yanî parastina wan dikir. Yanî di hundirê malê de di wê di wê şevê de so kar marê malê çi haba kar dikir. Yanî yanî wilo tevlîbûnekê tevlî bibûyê yanî yanî mere çiqasî bê jî talî tune. Yanî tevlîbûnek wilo ji ji dilekî rast. Piştî wê alîkarî jî nedi alîkarî jî carna hevala didayê. Yanî alîkarî wê çaxê te dî tune bû, yanî carna wilo hevala didayê digot bi malbata xwe ew alîkarî jî nedigirt. Digot wela ez nagirim. Piştî wê îca şerê piştî şerê Serêkaniyê jî te dî ew gundê Ezîziyê bû, Mebrûka wan bû. Di gundê ra di gundê di gundê Rawiyê de Şer şer germ bû. Di wê dekê de şer gelekî germ bû. Li wê dekê ji Siyamet şehîd ket. Erê wele. Şehîd ket û yanî piştî şehadeta wî jî 2014 de bû. Di 2014 de şehîd ket gundê Rawiyê de. Ev xwe quwetê wan quwetekî wilo cuda bû jî. Tabûrê tabûrê herekilî bûn. Piştî şehadeta wî ez tevlî bûm. Yanî ji bo şehadeta Şehîd Harûn di em şehadeta yî pîroz dikin. Li her çar perçê Kurdistanê em pîroz dikin. Û li Rêber Apo em pîroz dikin şehadeta wî. Yanî û em du rêka şehîdan e. Em du rêka wan û em vê rêkê bernadin. Heya asta talî. Em vê rêkê bernadin. Û em wek ciwan yanî yanî ev erkaya yanî li ser milê me giştî ye. Ciwanê me nî Rojava, Başûr be, her der be, miletê Kurd li ser me ye. Dibe ku em bi vê erkê rabin, em welatê xwe biparêzin, em şehîdê xwe, em xwedî li keda şehîdê xwe derkevin, em welatê xwe paqij bikin ji vê qirêjê. Yanî em jî Kurd. Yanî mafê me jî heye. Zimanê me heye, çanda me heye, her tiştê me heye, pirtûkê me hene. Yanî dibe ku em xwedî lê derkevin. Yanî em bi sedê sala yanî gorî ez nas dikim yanî em tim heqê me heqê me Kurda winda ye. Yanî ev bangiya me ji ciwanê me nî Rojava re yanî her ciwan bibînin tevlî vê rêkê bibin. Rêka şê. Tevlî vê rêkê bibin, welatê xwe biparêzin, xwedî li şehîdê xwe derkevin. Yanî em yanî eg me welatê xwe hişt û em çûn yanî ka çi çîk ma. Yanî em dirin ew dekê jî ew dekê jî xerîbî ye. Yanî me re ciyek me re lê dayîk bûyî, me re jiyan me re lê jiyan kirî, hevaltiya me re, biçûkaniya me re. Yanî ew her ew tişte her tim di bala me re de yî. Bangiya min ji wan re tevlî vê rêxistinê bibin, xwedî li şehîdê xwe derkevin û şehîd namirin û her bijî Kurd û Kurdistan. Navê min Felek e. Ez xwişka Şehîd Harûn im ya biçûk. Bi rastî Şehîd Harûn gelekî ji min hez dikir. Yanî wilo zêde zêde wilo girêdanayî min re hebû a min jî pê re hebû. Wilo zêde zêde yanî min jê hez dikir û wî ji min hez dikir. Timî min porê xwe kin dikir. Şimir digot, Enkê wek şehîd Bêrîtan e. Digot, Teşbîhayê te yî. Şimir digot, Bera timî porê te wilo kin be. Digot, Xweşik e. Yanî wilo gelekî baş bû. Ji hevalê xwe hez dikir. Bi mezina re mezin bû, biçûka re biçûk bû. Yanî wilo gelekî baş bû. Dedî ez çûbûm sefa hefta bûm min qîza xalê xwe me xwe bi hev re kar kir me gomê tevlî bêne. Bi rastî em çûn jî û hevala min qebûl nekir ji me pirs kirin got ê we kesî we tevlê heye rabû ê min got xwişka min tevlê ye birayê min tevlê ye rabû wê çaxê min birin navendê. Got tu tevlê nabî. Tu got berê xwişka te tevlê yî, birayê te tevlê yî. Got tu tevlê nabî. Got hinkî mezin be fitaliyê yanî dikar were. Rabû min tevlê nekirin. Ez hatim malê rabû fetrak çû hat malê. Cem jor got min got ez çûm tevlê bûmê. Min got hevala min qebûl nekir. Got dît biçûk bera hinkî mezin bibe. Ku erê ku hinkî yanî hîn biçûk e bera mezin taliyê dikar tevlê bibê. Yanî yanî dixwest yanî min giş herênê. Yanî nas kir xwa min dedî berî wê tevlî bûye nas kir xwa min çû ku çawa yanî ew çû û ez ê narim. Yanî ew sê carî çûye me digot yanî tu birayê me yî mezin ê tu çûna bav de yê. Yanî dayikan timî ev tişt yar digot ku yanî Tu bi tu ê mezin ê tu çûna bavê wan de yê yanî li mal bi digo na digo yanî çawa xwişka min çû çawa ez ê narim. Digo yanî ez ê jî herim. Ew taliyê tevlê bûye ewlê li mexferê bû. Li mexferê petrakê ma gelkî nedihat malê. Piştre çû serê kaniyê tewna ma hat malê yanî her şeş meha heft meha carekê dihat malê. Ew jî dihat îcaza Europe bû û diçû. Yanî gelkî li wan nedima. Û dihat malê yanî em pir kêfxweş dibûn. Me digot wa Seyîd hat, me digot wa Şehîd Harûn hat. Yanî gelkî xweş bû wexta dihat malê. Dema dema şerê Rawiyê çêbû ew jî tevlî wî şerî bû û xwişka min jî tevlî bûye. Di dît ji xwe di Rawiyê şehîd ket û xwişka min jî wê çaxê tevlê bûye îca ku înca piştre hevala te dî nas kir ku nû şehîd ketî rabû ew anîn malê ku min anîn gotî wê kî bê Dirbêsiyê ku min got ku min ji wan re got ez ê bêm Dirbêsiyê. Ku hatin em hatin Dirbêsiyê ku li cim saziyê sekinîn ku gotî karekî me li vir heye em li vir bisekin. Rabû ku piştî sekinîn min ji ban min kirim ku ez daketim ku em birin cim wê. Rastî me jî ew dît tê got a di xew de yî. Yanî tê got a ne şehîd ketî. Yanî di xew de. Yanî bi rastî ez bi şehadetayî gelkî esirî. Yanî digo wêra ez bim û ne ew. Û dîsa jî em bi şehadetayî serbilind in. Dawî tê jî em bi şehadetayî gelkî serbilind in. Em şehadetayî li gelê Kurd hemiya pîroz dikin û serî di Rêber Apo Em pîroz dikin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Resmiya me Qîza Îbrahîm im. Xizmetkar Şehîd Harûn im. Xwedê ez çiqasî bêjim ser ser Siyamet talî nayê. Û me wî gelkî ji min hez dikir ji me dike xwe. Yanî çûn û hatina wî gelkî li cem min hebû. Rojak nehata cem min min dişandû wî. Û rojak ew jî ez nehata ez nehata ma wî dişandûm. Û bi Xwedê Siyamed gelkî baş bû. Û û ji biçûkanî dê. Gelkî henûn bû. Ji me tika hez dikir û ji xaltîka hez dikir û ji ehla hez dikir û bi Xwedê hevalî jî hebûn. Ji hevalê xwe jî hez dikir û ti carî nedavêt kesekî. Hema sala destpêka vê sewrê ew tevlê bû û elhemdullah bi rêk şeref û namûs çûyî û Yanî em em ne poşman in. Em ê çilok çû ew jî wek van hevalê xwe. Navê min Nûra ye. Ez xaltîka Şehîd Harûn im. Zaroktiya Şehîd Harûn ti carî xwe kêmî hevalê xwe nedikir. Li malê miqate bû wilo xwe berpirsyarê malê didît ji ber bavî wî zû çû rehmetê. Diçû xebat dikir derdiket ji derve. Çû Libnanê şixulî, çû derket bakur carkê şixulî û Şehîd Harûn yanî pir çavî li malê bû, ji xwe xwe gelekî hez dikir. Piştî wê Şoreşa Rojava çêbû dest pê kir. Li bakur bû wê çaxê xwe dişixulî. Hat û tevlê bû. Tev li şoreşê bû. Yanî çilo tevlê bû li vir bû. Ewilî destpêkê mexfera vir bû Axşêfiyê bû. Petrakê lê ma û li vir nesekin. Çû tev serê kaniyê tevlê bû. Tev li grûpê Hereklî bû. Jê re digotin tabûra Şehîd Ebas bû. Tev grûpê Hereklî bû û Wilo gelkî nedihat malê. Dihat malê rast dihat cem min. Gelkî ji min hez dikir, min gelkî jê hez dikir. Wilo wek him xaltîk û him wek hevaltîkê ez wî bi hev re bûm. Di wir de pêşketinek gelkî xurt bi xwe re çêkir. Yanî dibêje Fetra kêmî salekê şeş meh bûn kêm zêde yanî gelkî pêşketin bi xwe re çêkir. Hema tu yanî wek hewlo tu biqul pêşketinek xurt bi xwe re çêkir. Û di wir de jî yanî pir jêhatî bû. Tim xwe da pêşî. Pir jêhatî bû. Yanî ruhê hevaltiyê li cemî pir xurt bû. Yanî ça însankî fedakar bû, însankî welatparêz bû, însankî bi ruh û can dikir. Bi ruh û can dikir. Ji bo şehadeta wî yanî em dibên şehîd namirin û şehîd riya serbilindayî û û ji bo axa xwe welatê xwe yî wan pê serbilind in wan dibên şehîd namirin. Em spasiya malbata Şehîd Harûn dikin û spasiya mirovên wî dikin. Bi vî rengî em digihêjin dawiya bernameya xwe ya Kaniyên Jiyanê. Hetanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.